Siwêdayê qurbaniyên bûyerên Tîrmeha sala borî bi bîr anîn û xwest ku çarenûsa windahiyan eşkere bibe. Xelkê Siwêdayê qurbaniyên sala borî li meydana Keramê bi bîr anîn û daxwaz kirin ku çarenûsa girtî û windahiyan eşkere bibe û dadperwerî pêk were. Bi bîranîna bi beşdariya xelk û xizmên qurbaniyan hêzên parêzvanên nîştimanî û ewlekariya hundirîn pêk hat. Xelkê piştrast kir ku bîranîn tê wateya dilsoziya wan bi qurbaniyan û girêdana bi mafê xwe re ye. Sala borî wekî niha hêzên hikûmeta demkî êrişî Swêdayê kir û komên Durziyan jî bersiv da wan êrişan. Di encamê de tê gotin ku bêtirî hezar kesî hatine kuştin.